Pêşmerga tim meşe erd û ezman diheje. Ji bo bicîkirina Peymana Duhokê û alîkariya civîna yekemîn ya lêvegera siyasî Kurdî, hevgihana nêviyên Berzanî meşek birê kirin li bajarê Hesekê ji ba Camiya Xelîl li taxa Salihiyê ta meydana Pakrewan em gihan Badînî. Em bi navê hevgirtina nêviyên Berzanî îro em derketin xwepêşandanekê ji bo yekîtiya gelê Kurd û bi taybet ji bo civîna lêvegerê li Qamişlo em derketin xwepêşandanê ji bo wek em Wereqek dext ser wan çêbikin û ji bo ku her du encûmen bibin yek û û xewna miletê Kurd bi cî bînin ji ber ku miletê Kurd îro giş penaber dibin ji ber neyekbûna wan hûn bêvînê serkev înşala hûn bêvînê giş bibin yek. Em navê hevgirtina neviyên Berzanî em îro derketin meşekê ji bo xatirê her du encûmenê Kurdî bibin yek, bibin destek ji bo xatirê miletê Kurd bes biêşe. Û dext ser her du terefa ku bibin yek. Em dixwazin em giş bibin yek, welatê me Kurdistana me çê bibe û em li hevdû bin yanî kurmanc giş yek bin, tiştek gorê me tune be, wetanê me giş yek be, kurmanc bi ereb be file be kî be bo parstina beledê xwe bikin. Di vê meşê de ya piraniya wan ciwan bûn, rengîn alên kurdî bilind kirin. Û bang dikirin bi yekitiya tevgera siyasî kurdî û xelkên bajar tev li meşê bûn ta hêjmara wan bû bêhtirî ji 1000 kesî. Em dixwazin ev tevgera siyasî ne wek di Hewlêra yekê bi Hewlêra dua be, êdî vê bi yek û em nema dikin bo yekîtiyê, îca em bibin yek û em bi ser kevin wek çilo îro em Kobanê bi ser ketin bi hêza Pêşmerge û YPG û em Şengalê jî em bi ser kevin, bi ser ketin, me dît û bi serkeftin bi yekîtiyê çêdibe. Bijî berxwedana Pêşmerga! Di dema civîna lêvegera siyasî Kurdî tê lidarxistin, van ciwanan meşa xwe jî lidarxistin. Dibe ku ev meş zixtekê li her du encûmena bike ta ku peymana Duhokê li ser zemînê bê bicîkirin. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.